Li Wanê belavkirin û bikaranîna madeyên hişbirê zêde dibe. Êdî ji bo pêşîlgirtina wê gel ketiye nava liv û tevgerê de. Di vê derbarê de dayikên li Wanê dest bi parastina taxên xwe dikin û heta sibehê nobetê digirin. Dayike dibêjin belavkirina van madeyan bi destê dewletê tê kirin. Her wiha dana zanîn ku ew ji bo parastina zarokên xwe ji van madeyan nobetê digirin û bajarên xwe diparêzin. Em dare hemû torbeciyan e û uyuşturucuyan e. Em heta sibê nobetê ne. Em ser van reyan sekin ne. Em êdî qebûl nakin. Em ê dakevin. Em qet qebûl nakin. Kes mihela me da, çevra me da, uyuşturucu firoşî yan kêşî. Ê Xwedê zerarê dete me, dete me hemiyan jî. Heta êvarê van deran difiroşin. Em zarokê xwe tirsin. Em bênê tê rojekê bidene wan jî. Ev jî çi ye? Ev jî ça mesela evekî dewletê ye. Sîstemekî dewletê ye. Bêştê bila siyasetê dûr keve bila min te tiştê qirêj be, uyuşturucuyê be, tiştê ne baş be. Ez wa dibêjim. Heta vê gavê eva çend sal pîşe de tiştê el mehela me nebû. Soqaqa me çi nebû. Me dayik û ciwan yanî me bi xwe gel yanî ne em bêjin qerarê çi saziyan me bi xwe gel me biryara xwe da me gel ciwanê taxê axiftin me gel dayikan axift me got ev tişte vî şeklî gotin tenê têrê naket em bêjin yek du tenê sexera wa biben ev jî têra naket divê em gavekî dinê bavên aha me me û dayikan ciwanan têk da ev biryara me da. Me got artix em ê him dest em bêjin nobetê bikin û me pankart jî yanê ciwanan me tev me nivîsand me li serê taxê daliqand û ciwan mesela ciwanê me li vê derê sandalyê xwe didanin heta bangê sibê dinya zela dibî mile ji mal derdikeve çî te îşê ciwan li wê derê Nobetê digirin em dayik de eynî em bêjin çapeniyên meniyê de me eynî ev tişte got. Min got wan bûye merkeza narkotîkê, bûye merkeza ticareta deriyê tiştê xerab. Ji ber wê tiştê me got her riya vê tiştê di wanê de derbas bît em jî dê pêşî.